Ji bona malbata hevala Zeynep û malbata hevalê Yilmaz em sersaxî dixwazin. Ji bona gelê Kurd tevahî em sersaxî dixwazin. Rastî jî şehadetê wê şoreş serkevê, wê gel azad bibe. Ji ber ku tenê em gelê Kurd yan jî gelê Rojhilata Navîn yan jî gelê Bakur Rojhilatê Sûrî tenê Em şehîda nadin. Yekî ku behsa azadiyê bike wê şehîda jî bide. Ya behsî serxwebûnê bike wê azad şehîda jî bide. Lê dewleta Tirkiyê ji ber ku her diçe li hemberî şervanên azadiyê lawaz dibe, bin dikeve, bê hêz dibe, serlêdan li kiryarên dervayî mirovatiyê dide. Dervayî mirovatiyê çi ne? Êrişên gelê ku xwe bi rêva dibe, xwe bi îrade dike, ji bona welatê xwe tekoşîn dike, êrişî wî gelî dike ye. Ê ew gel jî wê ti carî bi êrişa neşikest, neşikandin. Ev ya 11 sal ketî sala danzdan e şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser piyan e. Wê Bi tekoşîna vî gelî jî wê bi ser keve ye. Wê belînê ku di hêza gel de, di hêza azadî de wê dewleta Tirkiyê bê fetisandine û tê fetisandine. Ji ber ku serlêdan li gelek rêbazan da. Rêbazên sixurtiyê kir, dîtin ku bi hezaran gel rabû li hemberî wan sixurna nava xwe de nepejirandin. Aîleyê wan bîle got va însana ji me bêrînekî bi destê wan însan şehîd dikevin, welatparêz şehîd dikevin, şervanên vî welatî şehîd dikevin, em ji wana bêrîne. Di sixurtî de jî bi ser neket, di êrişê de jî ser neket, di girtina hinek bajaran de jî bi ser neket. Îro jî dixwaze dest bi kesên welatparêze ku ji bona welatê xwe, ji bona zarokên xwe tekoşîn dikin. Hevalê Yilmaz xwedî çar zaroka bû. Lê biryar dabû jî ku ji bona welatê xwe tekoşîn û ji bona şervanên xwe tekoşînê bide meşandin. Welatparêz bû, ji bona welatê xwe tekoşîn da meşandin. Hevala Zeynep bi salan e destpêka şoreşê hetanî roja îro Di nava Rêveberiya Xweser de, di nava Kongra Star de, di nava partiya siyasî de kar û xebatê xwe da meşandin. Dawî re jî ji bona ku kanibe bi rastî jî edaletê pêk bîne di nava Meclîsa Edaletê de cihê xwe girt. Ji bona kanibe bibe bersiv ji vî gelî re ew ya jî kar û xebateke vî rengî dikir lê bi êrîşeke nemerdane, êrîşeke hovane Careke dîn va hevalê me şehîd xistin. Ez bawer dikim wê gelê Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê wê xwedî li şehîdên xwe derkeve, wê nehêle ku di Erdogan yan jî akp û MHP bigê armancên xwe. Ji bona wê jî em careke dîn şehadeta her du hevalan em careke dîn ji malbatên wan re û ji gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê re û ji Rêveberiya Xweser re em sersaxî dixwazin û em bejna xwe li beramberî wan ditewînin kî Em e şopa wana bigirin, rêka wana bişopînin û em e tenzîma wana xortir bikin. Armanc û hedefên wana ku negihîştinê em e temam bikin.